Birêz Welîd dema we xweş be. Hûn di vê demê de tevgera DAIŞ û rêxistinên cîhadîst li nava Sûrî çawa dişopînin, çawa dibînin? Pir rapor derdikevin, pir agahî derdikevin ku tevgera wan zêde bûye. Bi dîtina te sedem çi ye ku di vê demê de û xwedê giravî piştî hilweşîna rejîma Be'es ev tevger zêde bûye? Êvar baş silav û rêz ji we re û ji temaşevan. Yanî eger em bên DAIŞ'ê tarîf bikin û em bên rêxistinên cîhadîst em tarîf bikin yanî ew rêxistinê ku hene di Sûriyê de eger em ji çeteyên yê girêdayî Tirkiyê bin em ji wan em em ji wan dest pê bikin û em bigihên ber ava Sûriyê ev fesalê ku ana tê tê de liv û tevgera xwe tê dikin û eger li di hundirê Şamê de ji xwe ji bilî Badiya Şamê esas em dizanin ku DAIŞ resmekî bi rengekî fermî esas di wê de di liv û tevgera xwe dike û çalakiyê xwe dikin yanî. Eger em vêna bi giştî lê binerin esas giştî em karin têxin bin çar di çarçova rêxistinên cîhadîst yanî ê ew ê ku çawa yanî armanca wan bi temamê armanca wan di armancekê digihên hev du armanca avakirina dewleta xîlafetê. Lê di tiştê ku heye ku ev rêxistin belkî di şêwazê tên di şêwazê avakirina vê dewletê de xîlaf dikevin nav wan de lê di meselê şerîetê de jî esasen şer di nav wan de yanî eger bi rengekî şerî ya jî bi rengekî fiqhî em lê binerin şer di nav wan de yanî çênabe. Nayê qebûlkirin. Ji bo wê jî em em bi çi rengî vê meselê dinerin? Mesela ku piştî hilweşandina Esed û vir de tiştekî bê tensîq di Şamê di Sûriyê giştî çênebû. Yanî heta guhertina piştî guhertina Esed û vir de yanî eger em bêjin her tiştê ket dest ser desthilatdara Şamê de lê bi van rêxistina tevayî rê ê biyanî rê ê bi Qaîdê bi girêdayî bûn û heta ê DAIŞ bi xwe jî bê tensîq tu tu liv û tevger çênebûyî yanî. Tiştê ku heye em bêjin, îsta mînakekê em bêjin. Yanî eger em li gorî herêmê herin, eger di liv û tevgera milet a yanî hefîlê ku ji di orta Bakur Rojhilatê Sûriyê de û Şamê diçûn dihatin ya jî heta ê tedî ê biçûk ê medenî ku diçûn dihatin ê sivîl. Yanî bêguman tirsek gelekî mezin hebû ji emeliyatê DAIŞ û em dizanin ku di wextê rejîmê de esas gelek komkujî di heqê van sivîla de çêdibûn ji aliyê DAIŞ de. Çima em vê pirsê dikin yanî? Çima Ana ew ew tune yî yanî ji aliyê sivîla de heta ana tu çalakî çênebûne ji hilweşandina Esed û vir de ewaya yanî sedemek gelkî mezin dide me ku tensîqek heye di orta DAIŞ'ê û desthilatdara Şamê xwe de. Baş e birêz Welîd ez vê derê de yanî vê bipirsim bi rastî heger ku hûn dibêjin tensîq heye û koordîne di navbera wan de heye koalisyona navneteweyî dibêje ku îro roj Sûrî yanî hikûmeta Veguhêz dibe endama nodî ya şerê li dijî DAIŞ'ê. Ev çawa çêdibe bi dîtina te? Niha ev siyaseta koalisyona navnetewî ji rengeke yanî siyasetek wê heye li ser du mila şerê trolê dike ne ser milekî tenê ji bo em divê jî hinkî zelal bin yanî milê şerê rasterast şerê germ û milê şerê diplomatîk jî heye ya jî ê em bêjin ê kedîkirinê ê îhtîwayê. Ew jî heye. Yanî niha di merheleya di dwa de ne. Niha ewan tesnîf kirine. Yanî meseleyê cîhadîsta tesnîf kirine. Cîhadîstê bêsînor û cîhadîstê bi sînor. Niha hete şê wek cîhadîstê bi sînor tên naskirin. Wek Heyet Tehrîr Şam cîhadîstê bi sînor in. Yanî ev ê vana ku civaka navnetewî bi taybet Yekitiya Ewropa û Amerîka me xeteriyê di naxe asta yekemîn de me xeterî ser welatê wan. Lê cîhadîstê bê sînor wek Qaîde wek DAIŞ wê nadixin asta yekemîn de ji bo wê dibêjin madam ku me xeteriya wan li ser me yanî nagê nagihişt welatê me em ê bi rengekî diplomatîk bi wan re ji bo vê jî esas berê xwe bi HTŞ'ê vekirin û HTŞ'ê bi diplomasî danûstendin bi HTŞ'ê kirin û heta ana jî em dibînin ku bi wî rengî Yanî bi wê di wê çarçovê di çarçova ku yanî bi rengekî waqî bi hete şêr bidin bisîn wek desthilatdar li Şamê. Vî rengî tê danûstendin lê. Tevî wêna jî ev dizanin yanî wek rengekî ji teşcî'ê jî heyî û meşrûtiyet jî heyî yanî şert û merc jî pêşiya wan hene ku HTŞ'ê alîkar be di meselê şerê trola bêsînor a ew dibêjin yanî ev trola ku Qaîde û DAIŞ pê girêdayî. Lê di hundirê xwe de ne mumkin e ku HTŞ'ê karibe şerekî muwacehe bike. Niha yanî li gorî daxuyaniyê ku CENTCOM Qiyada Merkezî ya Amerîkî da ku me li 15 nuqatê wan me me derbe lê xistin û me çeka wan gelek çek me demirand yanî di baweriya min de li gorî daxuyaniya wan jî dibêje heyeta a hundirîn a yanî wek bi hey'a daxiliyê a a wezareta daxiliyê bi wê dide naskirin. Ji bo em vê jî zelal bikin yanî ew wê artêş bikar bi kar nanî wê daxuyaniyê artêş bikar artêşa Sûrî bi kar nanî milê leşkerî bi kar nanî tenê ê daxilî ê daxilî jî hêzên yanî a Sûriye a Hurra Ewana wek em dizanin tenev de wana tevlî artêşê bûn berî di tevlêbûnê de ser asasê firqa heftê piştî wêna lêvegerek di wê tevlêbûnê dikirin xistin a ewê de çarçova a heyeta daxiliyê. Yanî di baweriya min de ew tensîqa ku heye heta ana ew jî bi wan mecmûa bi wê mecmûeyê girêdayî a hêza Sûriya Hurra bi wê girêdayî yanî ne kergiyayî asta ku Yanî bi milê leşkerî Şamê heta niha yanî pê re ne alîkar û di şerê ku di vê dawiyê de jî hat qewimî di Reqayê de û Dêrhafirê de ew şer jî tesbît bû yanî tesbîtê ku bi destê hêzê Sûriya Demokrat de tesbît bû ku eynê yanî ew ê xwe Dronê ku ji derdketin ji aliyê him ji aliyê DAIŞ û nefsa eynê cî ji yanî yek ji DAIŞê dihatin eynê ciyê ku bi artêşa Sûriyê tê naskirin bi artêşa Sûriyê ew ji wir radin. Baş. Eger di nava van şîroveyên ku we kirin û van agahiyên ku belav dibin, rola Hêzên Sûriya Demokratîk di şerê terorê, di şerê li dijî DAIŞê de bi dîtina te wê di siberojê de çawa be? Yanî ji bo wê em dibê aniha mesela şer şer esas şerekî çawa ye em bêjin fikrî ye bêtir îdeolojî ye yanî dê îdeolojî tersî hevdû temamen in. Şerê serê 10 sala hêzê Sûriya Demokrat hundirê wê de bi taybet YPG û YPJ yanî ê gog herî îhtîrafî bûn di şerê DAIŞê de û em dizanin ji 2009 ji bilî 2013 û 12 de em bêjin rengekî fermî ji Kobanê û vir de alîkarî gelkî mezin di orta yanî hêzê Sûriya Demokrat YPG beriya wê re piştî wê hêzê Sûriya Demokrat 2015 û vir de di orta wê hêzê Tehalifê di gok çêbûn. Ew ew alîkarî ew danûstendin asas bo bo bingehek ji eleqetek stratejîk ir di vê mentîqê de di herêmê de yanî. Di baweriya min de ez dibêjim em eleqeta stratejîk ti carî istiqna jê nabe. Yanî hêzên Emrîkî û hêzên koalîsyona navnetewî a dijî DAIŞ'ê bi rengekî ji renga dibînin ku hêzê ser erdê ê herî karibin şerê DAIŞ'ê bikin bi rengekî rasterast ew in hêzê Sûriya Demokrat in. Ji bo wê niha tiştê ku heyî em dibêjin bêtir ew jî em karin têxin çarçova nerînên diplomasî dê bêtir ji nerînên waqiî dî yanî. Yanî demê ku Brad Cooper qadê CENTCOM ku ê Qiyada Merkezî Emrîkî ku ew neşir dike dibêje me 15 ewa xist bi alîkarî bi Sûriyê bi Şamê re ewa bi rengekî teşcî'î ku Şam tevlî bi rastî jî rasterast tevlî şerê DAIŞ'ê bibe. Lê Şam di baweriya min de gelek sedem hene ku nikare yek jê me got fikrî îdeolojî ji xwe me zikir kir Bê çi awayî û ya din jî esas rewşa Şamê ku karibe yanî ew bandora wê ser fesîlê derdorî wê na êk ana bi rengekî fi'lî tevlî wê nebûne ji bo wê jî nikare biryara xwe li ser van fesailê ku pêr bi rengekî tedî şeklî pêr ketinêne nikare biryara xwe ser wan ferd bike heger bixwaze heger bixwaze nikare. Ya din rewşa wê ewleyî rewşa wê eskerî rewşa Ji aliyê meselê xibreta wê nade. Vana bi temametî di baweriya min de astengî li pêşiya Şamê ne got Şama ana em li gorî desthilatdara Şamê em bêjin astengî li pêşiya wê. Lê tiştek heye li vir de. Niha projak hebû yanî di orta hêzê Sûriya Demokrat de bi wesateta Emrîkî got yanî firq yanî ew ê lîwaekî xwe taybet çêbik ji bo. Hêzên yanî çalak wek bê em bêjin operasyona ya jî lîwakê emeliyata taybet ku çê bibe ser asta Sûrî tevayî karibe li tevgera xwe bike ji xwe di wî lîwayî de esasen YPJ ji cihê xwe tê dibîne û Qesedê ji cihê xwe tê dibîne û heta ku bixwaze Şamê tevlî wê bibe ew jî tevlî wê nadibe. Hêzek berfireh çê bibe di şerê DAIŞ'ê bike di baweriya me de a herî rast û serkeftî wê ew. Welîd Çolî, lêkolîner di Navenda Firat a Lêkolîna ji Qamişlo li gel me amade bû. Gelekî spas mamoste ji bo van şîrove û analîzên te. Lawrence.